Berî Mûsil bikevîte bin desthilata çekdarên Daiş ve çendîn kargehên hikûmî hebûyne û berhemekê zor lê dihate dîtin, wekû kargeha kibrîtê û kargeha şekirê û ya plastîkî û gelek kargehên din. Belê niha zorbey evan kargehan hatîne daxistin yan jî berhemekê kêm lê tête dîtin ji ber nebûna kerestên destpêkî. Kargeha Qêrê Cadan ku zêdetir ji 30 salan e hatiye damezrandin û yekemîn kargeha dirustkirina Qêrê Cadan e li sinorê parêzgeha Mûsilê. Belê bi goreyê rêveberê evê kargehê ku heta niha wek pêdivî harîkariya madî bo evê kargehê nehatiye kirin ji layê hikûmeta navendî ve. Lewma gelek rojan çi kar tê de nahête kirin. المدينة بحاجة إلى بصراحة معملين أو ثلاثة أكثر يعني. Bajar heta xizmeta Mûsilê bi giştî bête kirin pêdivî du heta sê kargehan heye. Lê niha ew carna kar dike carna ne û derdora 50 karkeran li vê derê kar dikin. Herwesa rêveberê kargeha dirustkirina qêrî dibêjît niha kargeh hatiye rawestandin ji ber nebûna kerestên pêdivî. ما فيش فلوس حاليا متوقف المعمل بسبب عدم توفر الوقود. Niha kargeh hatiye rawestandin ji egera nebûna sûtemenî û keresteyên bingehîn wekû xîs, ramlo û sûtemenî. Ji ber vê yekê niha karê me hatiye rawestandin û pêdiviye ev kereste ji aliyê hikûmeta federal bête kirîn. Nûke bajarê Mûsilê gelek pêdivî bi evan cûre kargehan heye. Ji ber ku dirustkirina cadan êk ji kêşên serekî ne li bajarê Mûsilê û ev kargehe di şiyan daye her demjimêrekî 120 tannên qêrî dirust ketin. Wate di her mehekê de zêdetir ji 30,000 tannan. Belê bi gorey gotinên rêveberê kargehê ku ev e mawê 6 mehane bi tenê 32,000 tannên qêrî hatine dirustkirin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mûsil.